Daxuyanî ji bo raya giştî. Li ser dirêjiya hezarê salan gelê Kurd rastî tunekirinê dihate kirin. Bi rêbazê komkujî, qedexekirina zimanê dayikê û bi helandina çandî. Li hemberî vê jî bi sedan tevgerê Kurdî rabûn û ji bo parastina nirxê Kurdistanê serhildan çêbûn. Tevgera ku herî dawî hate avakirin Tevgera Azadiya Kurdistanê bû bi serkêşiya Rêberê Gelan Rêber Apo. Ji ber ku ev tevger li dijî berjewendiyên hêzên hevdemonîk bû, êrîşên pir dijwar li ser dihate meşandin û ta roja îro jî dewam dike. Bi destpêkirina komploya ku li dijî Rêber Apo hate kirin, dixwestin ku tevgerê tune bikin û tecrîda ku îro li Îmraliyê tê meşandin encamê binkeftina komplowa 1999 e. Êrîşên ku li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê tê meşandin ji komplowa 1999 ne û êrîşên ku niha li alanên parastina medya tê kirin, dagirkeriya Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî, vekirina gorê şehîdan, komkujiyên derheqê sivîlan, hedefgirtina rêberên şoreşê, hedefgirtina erebeyên sivîlan li Kobanê, komkujiyên sivîlan li Qonyayê ya Bakurê Kurdistanê yek pîlan e. Mesajê ku Tirkiye dixwaze bide ew e ku dixwaze bide diyarkirin, eger tu Kurd be û bi kurdetiya xwe israr bike wê qetil para te be. Lê tenê eger tu Tirk be û bi Tirketiya xwe serbilind be wê jiyan mafê te be. Her kes dizane ku yekrêziya Kurdî dê bibe çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn û bingeheke ji bo avakirina biratiya gelan. Ji bo wê jî îro siyaseta ku li dijî vê yekrêziyê tê kirin li Başûrê Kurdistanê ne ji bo berjewendiyên Kurdî tê birêvebirin. Siyaseta ku PDK û malbata Berzanî didin meşandin siyaseta Tirkistanî ye ne siyaseteke Kurdistanî ye. Li ser vî esasî di serî de em gelê xwe yê Başûrê Kurdistanê de bengewazî dikin û di serê wan de pêşmergeyên qehreman ku di saya fedekariya wan de xweseriya Başûrê Kurdistanê hate avakirin, em bengewaz dikin ku li dijî plane û siyasetên birakujiyê bisekinin û li hemberî wê raperîn ava bikin. Em wekî Kongreya Star ya Kantona Hesekê bang li rêxistinên mirovî dikin ku li hemberî kiryarên dewleta Tirk bêdeng nemînin û bi erkê xwe yê mirovî û wijdanî rabibin. Meclisa Kongreya Star ya Kantona Hesekê 31 ê meha 7 2021.